روزنامه‌یەک سەربرێژیما ئەسەدڤا dibêje ku pêkhateya Ereb bi binyaza xwecnavçekdarên Hesedê vekişîne û peywendiyan bi rejîma Sûriyê re encam bide. Rojnameya El Watan ya rejîma Sûriyê amaje bi agahiyeke nû di nava çekdarên Hesedê da piştî bi dawî hatina şer li dijî Daişê li Rojhilatê Çemê kir ku pêkhateya Ereb bi biryara xwecnav Hesedê vekişîne û bi rejîma Esed re li hevhatinekê bike. Rojnameya Navbûrî got Hemêdî Dehamil Hadî serokê Hoza Şammer yê serpereştiya çekdarên Saradîd di nava çekdarên Hesedê da dike peywendî bi rejîma Sûrî re dike. Serbarê hebûna hoznê din li wan navçeyên dibin kontrola Hesedê da ku ew jî hewl didin girêbestine tekkane bi rejîmê re encam bidin. Rojnamayê li ser Zarê El Hadî got ku piştî Donaldê Trump serokê Amerîka vekişana tevaya hêzên xwe ji Sûriyê ragihand, pêvajoya peywendiyên wan bi rejîmê re lestir bû. Li bajarê Menbicê yê ku çend beşên berfireh jê dibin kontrola çekdarên Hesedê de ne, di helwestên hozên wê yên Ereb guhertin ne çêbûne ku gelekan ji wan bar kirine û li deverên dibin kontrola rejîmê de neştecî bûne. Ji aliyê xwe va Mazlûm Kobanî serkêşê meydanî yê çekdarên Hesedê red kir û got Hesedê beşek ji Sûriyê ye û niyaz bi cudabûnê neyne û pêwîst e çareseriyek li gelê rejîmê û li Şamê were dîtin.